سرکردەیەکێ تەفدەمێ ێریش دکە پێشمەرگەین ڕۆژاوای کوردستانی و ئەو بچەتە بناف کرد لە ئالیکیدن جی فەرماندەیەکێ پێشمەرگەین ڕۆژاوای کوردستانێکی بەرسف ددا و دەبێژە گەلێ ڕۆژاوای کوردستانی دزانە کی چەتەیە سەرۆکێ دەستەیە جیبەچی کاریا تەفدەمێ ئالدار خەلیل دێهێ ددا خویانیەکە ڕۆژنامەوانیدا لەسەر پێشمەرگەین ڕۆژاوای کوردستانê got ez nabêjim pêşmergeyên rojava heyfê ku navê pêşmergetiyê li wan têkirin ew çeteyên rojavan e ew çete jî nabe derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin derbasbûna wan dê bibe sedemên şer ji alîkîdin ve endamê fermandariya leşkerê roj Raed Şervanderkî bersiva serokê desteya cîvecîkar a tevdemê Aldar Xelîl dide û dibêje armanca me parastina rûmet û xaka Kurdistanê ye gava pêşmerge bi vî navî tên binavkirin divê em bizanibin çetetî çi ye mazarokên 13, 14 û 15 salî ji malê wan nerevandine medinî vê şevê de kesek ji malê wan dernexistiye ma malên tu kesî talan nekiriye me destê xwe nedaniye ser milkên xelkê me tu carî bi navê pêşmergetiyê zor li siyasetmedaran nekiriye me tenê xaka Kurdistanê parastiye em xwedî rêbazeke naskirî û diyarin Raed Şervanderkî herwiha got em dixwazin gel bersiva Aldar Xelîl bide bê kî çete ye û kî ne çete ye em van gotinan şermezar dikin ji ber ji dêv la miletê Kurdistanê bigihînin hev û yekîtiyek çê bibe ji ber ku nexşeya rojhilata navîn tê guhertin û hêzên navdewletî li benda yekîtiya Kurdan e diyar dibe ku bi çi armancê ev gotin tên kirin ev gotin ne gotinê kesekê siyasetmedar e ne gotinê kesekê piştevaniya miletê Kurd dike ji alîkîdin ve û piştî belavbûna vê daxuyaniya serkirdeyê tevdemê bi sedan çalakvanên Rojavayê Kurdistanê li ser rûpelên xwe yên torên civakî ev axaftin rexnekirin û nivîsandin ev axaftinên Aldar Xelîl îflasa ya siyasî nîşan dide û hemû kes dizane ku Aldar Xelîl çi rêkeftin bi rejimê re kirine û çawa li Rojavayê Kurdistanê bûye desthilat Beriya niha jî parêzgarê Hesekê rejima Esed daxuyaniyekî de li ser televîzyona fermiya Sûriyê pesnê Aldar Xelîl dabû gotibû ew mirovekî niştîman perwer e. Aldar Xelîl racul tayyib ve muhterem ve watani bimtiyaz ve ana estemi' leh ve huve yestemi' li. Aldar Xelîl zilamek baş û rêzdar û niştîman perwer ez guhê xwe didimê û ew jî guhê xwe dide min ez û ew bi hevra danûstandinan li ser doza welat dikin lê hin dozên ji wî mastir hene û dozên derekî li ser wî tên ferezkirin Leşkerê Roj yan jî pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di sala 2012 de û piştî cudabûna hejmareke leşkerên Kurd yên di nava hêzên rejima Esed de û hatina wan ji bo Herêma Kurdistanê hatiye avakirin û roj bi roj hejmara wan zêdetir dibe.